Hemî heyvan bi heman sînaryo bi nefsî tas û hemam mîdyayên hizbiyên deselatê li herêmê dikevine di rewşa mezlûmiyetê de. Wesa diyar dikin ku Bexda li ser binemayê şovîniyet û erebçiyatiyê mûçeyê fermanberên Kurdistanê paş têxît. Belê pa heqîqet ya li cihekê dî û pirsiyar ya li vêrê. Erê kêşe li Bexda ye yan li tembeliya enqest ya hikûmeta herêmê? Ew rastiya ku ji xelkî diveşêrin ev e, Ya êkê, dahatê navxweyî û petrol. Hikûmeta herêmê di demê xwe yê yasayî de dahatê navxweyî yê ku nêzîkî 120 milyar dînar in, li gel dahatê firotina 250,000 bermîlên gazê radestî Bexda naket, ku ev e mercekê serekî yê yasaya bûdce ye. Ya duwê, gîrokirina lîsta mûçexoran. Heke rast e, hîn xemxor in, boçî borîna deh bo 15 rojan ji destpêka her heyvekê pê divêt heta şinîka lîsta navên mûçexoran tête rewanekirin bo Bexda. Ev gîrokirina lîsta mûçexoran û dahatê gazê û dahatê navxweyî ne sîçet Bexda ye, belku sîçet îdaredanekê ye li ser binemayê berjewendiyêt hizbî û biryarêt taklayen. Rastî jî şermizarî û kêmasî ye li ser şaşeyên xwe yên hizbî kêşeyê bikene babetê qewmî û şovîniyetê. Tenê bo hindê ku çavê xelkî ji sistî û sernekeftina xwe ya îdarî la bide. Bexda li dîf rêkkeftinê û yasa û rênmayên darayî kar diket. Eger hîn dahatî û lîstan di demê xwe de pinêrin, çi hêcet bo paşêxistina mûçeyê namîne. Spas bo Xwedê êdî milet hoşyar bûye û êdî ev yariye li ser kesê têper nabin. Hemî têgehiştîne ku nabît qot û bijêwiya xelkî bibîte qurbaniyê milmilanê û bêplaniya kabîna şolmeşandinê.